Roj baş hebanno îro nûçeyek bi êş bi were parvê dikim. Hevalê me rojnameger Aziz Köylüoğlu şehîd bû. Demekî dirêj bû li Kurdistanê. Xebatên rojnamegeriyê dimeşand. Li Bakurê Kurdistanê bû. Di nava gelek xebatan de cih kirt. Xizmetekî pir mezin kir. Derbasî Rojavayê Kurdistanê bû. Çû her derê Kurdistanê. Ji Şengalê bigire heta Helepçe, Silêmaniye, Hewlêr, Duhok, heremên parastinê yên medyayê yani Efrîn, deverê ku Azîzoğlu yani hevalê me Aziz Köylüoğlu neçû tune bû, çû her derê geriya di encama êrişekê terorîstiya dewleta Tirkiyeyê şehîd bû. Wekî gelek hevalê me din ên rojnameger, wekî Nazim Daştan, wekî Cihan Bilgîn ku beriya mehekî şehîd bûn. Cenazê wan jî derbasî Bakurê Kurdistanê nekirin. Yani ev çawa dibe hakikaten merûv şok dibe. Tam divê demê de ku behsa aştiyê, behsa lêvatinê tê kirin li Bakurê Kurdistanê li Tirkiye. Dewleta Tirkiye çima dikeve nava hereketekî bi vî rengî merûv mane nade. Siyaseta dewleta Tirkiye çima bi vî şekliyê, çima nagwere merûv mane nade. Çi dixwazin ji vî milletî, çi dixwazin ji ewladên vî milletî, çima nahêlin hevalê me karê xwe yê rojnamegeriyê di nava aramiyê de birêve bibin. Niha daxuyaniya koordinasyona giştî ya redê heye dixwazim bi were parvê bikim. Ew jî bi vî şekliyê erê nûçe gelek bêş e. Tam îro jî mîtîng pêk dihat, mîtînga aştiyê li Amedê. Pir heyf, pir heyf. Ez ê paşê fotoğrafê hevalê me Aziz Köylüoğlu bi were parvê bikim. Dibêje daxuyaniya ya redê 27 çile derişa devleta Tirkiye la Ranya'yı de hevreyê me hevalê me Aziz Köylüoğlu şehîd bû. Di serî de malbata wî ya hêja hemû kadroyên ragihandinê yên gelê me serê wan sax be. Em soza xwe dubare dikin dibêjin em ê têkoşîna ku hevreyê me Aziz ji me re hîştî em ê bilind bikin bi serkeftinê tacîdar bikin. Bêguman hevrê Aziz ji ber ku rûyê dewleta Tirkiye qirker, dagirker, mîtînger teşîr dikir di vê çarçovê de rojnamevanekî baş, mîlîtanekî azadiyê bû, ji ber ku bi hezkirina welat tijî bû, hate hedefgirtin, qetilkirin. Ên ku ji pênûsa wî qelem gotina hevrê me Aziz rehetsiz bibû bi êrişekî tirsonek berê xwe da wî. Bi vî awayê xwestin dengê heqîqetê bidin seknandin. Lê divê bizanibin, hevalê me hevrê Aziz jî wekî yên berê xwe berdê dayîn da berçavê xwe. Ket ser vê rêya karwanê. Di her keliya xwe de weke neferekî doza azadiyê tevgeriya, vê alê baweyekî xurt dewrê me kiriye, sekna hevalê me Aziz li hemberî dijmin serî netewandiye. Ev sekna wî sekn û helwesta her hevalê wî yê ciwan e. Vê êrişê paş ve bi hevrê me Aziz gav paş ve neda avêtin. Wê paş ve gav bi me jî neda avêtin. Berovajiyê wê têkoşîna me wê mezintir bibe. Hevrê me Aziz di sala 1976 de li Amedê ku sembola îradeya azada gelê me ye hatiye dunê. Di nava malbatekî ku nirxên welatparêziyê lê gelekî xurt din mezin bû, di temenekî piçûk de rastiya dijmin ya faşîst qirker mîtînger nas kiriye. Li hemberî vê bi her awayî di nava têkoşîn û berxwedanê de bû. Di destpêka salên 2000 de di çapemeniya azad de cihî girt. Ji nûçegihaniyê bigire heta kameravaniyê, heta edîtorî, heta müdürê nûçiyan, heta derhênerî. Yani di her cure xebatê ragihandinê de cihê xwe girt. Hevalê me hevrê Aziz di van pêwirê xwe de bûye xwedî seknekî mînak. Bi hevalên xwe re xebata xwe, tecrübeyê xwe parvê kiriye, perwerdekirina wan ji xwe re kiribû felsefeya jiyanê. Bi giringiya xwe ya jiyanê, bi rûkeniya xwe re her tim ji hevalê xwe re rê nîşan daye. Hevrê Aziz her tim pêşengî kir, her tim bû evîndarekî gel. Ji bo çanda gelê me qedîm bijî têkoşîn me şand, xebat kir, her derê Kurdistanê geriya. Em bawerin bi qasî hevrê Aziz, ên ku hevrê Aziz perwerde kirin jî, wê bersiva pêwîst bidin dijminê ku ji her cure exlaq
ji her cure nirxê mirovahiyê bê parmaye wê siberojên me yên azad garantî bikin. Hevrê Ezîz ji Hewlêrê heta Sulêmaniyê, Kerkûkê ji wê derê heta Mexmûrê, Şengalê her derê Başûrê Kurdistanê xibat meşand. Dîsa ji derêka Rojavayê Kurdistanê heta Efrînê li her deverê li her astê di xibatên weşanê ê ragihandinê de cih girt meşand. Hevrê Ezîz tenê nenivîsand. Bi qasî vê axifî jî ji bo dijminê qirker dagirker teşîr bike, hemû îmkan derfetên di destê xwe de bikaranî. Hevreyên me ê ku di xebatên rojname, ajans, televizyonê herî de wî jî medya dijîtal de xebatên bi çalak meşandiye, her tim behsa giringiya xebatên ragihandinê kiriye. Di tekoşîna li hemberî dijmin de bal kişandiye ser rola diyarker ya vê qadê. Bêguman wê qelema Hevrê Ezîz li erdê nemîne. Deng û gotinê wî hîn geştir be derbikeve. Nirxên tekoşînê yên ku Hevrê Ezîz hîştiye li pey xwe, wê ji aliyê her kadroyê ragihandinê ve were mezin kirin wê bibe haveyna paşeroja azad a gelê me. Yani jiyana azad wê watedartir bibe, wê baştir were ava kirin. Kevneşopiya ragihandinê ya ku çavkaniya xwe ji mazlûman, gurbet eliyan, ji apê Musayan digirt, bi Seyîd, Karwan, Rosîda, Gulistan, Hêro, Nazim û Cîhanan bi biryardarî bidome. Bi şehadeta Hevrê Ezîz re hên xurttir bû tekoşîn têkneçûna vê kevneşopiyê carekê din hate îspat kirin. Dijminê faşîst çi dike bila bike? Serî li kîjan rêbazên derveyê mirovahiyê de bila bibde wê tu encam bi dest nexe. Hêza wî terê nekir ku rastiyê di tarîtî re bihêle. Çapemeniya azad mîna doh wê îro jî weke Ezîz ji ezîzan şehîdên ku vê kevneşopiyê afirandine hîn zêdetir tiştan fêr bibe, bi hîn zêdetir karkirinê re vê kevneşopiyê bi serkeftinê tacîdar bike. Bi vê wesîlê carekê din serê malbata hêjayê Hevrê Ezîz sax be, hemû endamên yere de gelê me sax be, em soza xwe dubare dikin ku em ê tekoşîna xwe bilindtir bikin, dibêje yere de. Hevan no, ez çend fotoğrafên hevalê me Ezîz bore parve bikim. Ev jî fotoğrafîne li deverên Cudayê Kurdistanê parvekirine min ji ajansa Anefê girtiye. Em wisa bikim baştir e. Cî bidin çend fotoğrafî wî em hevalê xwe bi bîr bînin. Nazim Daştan, Cihan Bilgin jî şehîd bûn. Ew jî li Rojavayê Kurdistanê. Em wisa cî bidin çend fotoğrafî wî paşê jî em ê ev Şengalê, Başûrê Kurdistanê, Laleş. Rewş bi vî şeklî hevanno. Niha îro li Amedê meş û mîtînga aştiyê çêdibe. Elbet hêvî ew e ku ev meş û mîtîng li her derê Tirkiye çêbibe, li bajarên Tirkiye çêbibe, ji ber ku herî zêde pêdiviya dewleta Tirkiye heye, pêdiviya milletê Tirk bi aştî heye. Ew hewce darin, milletê Kurd jî elbet. Lê em helwesta me Kurdan ji xwe tê zanîn. Ama helwesta wan ne baş e. Ew bûne madûrê vê sîstemê, ew hatine perwerdekirin ji aliyê vê sîstemê ve ji wan vetirê di encama vê pêvajoyê de wê Kurd çeka dayinin û her tişt safî bibe. Lê ne wisa ye, Kurd jî li bendê ne ku heqê wan ê netewî bi her awayî were naskirin. Yani netewa Kurd û netewa Tirk bibe weke ev, heqê wan çi ye bibe weke ev. Xilas. Îja mesele ev e. İjar wekî din gelek nûçe hene, agahî hene, ez naxwazim bu were parve bikim vê saetê. Ez dixwazim bihêlim êvarê. Çünkü îro min xwest ez tenê wisa hevalê me Ezîz Köylüoğlu bi bîr bînim.
şehadeta wî mixabin bi were parve bikim. Ev bû mesela me. Wekî din elbet gelek nûçe hene. Kas dîsa jî lê binêrim tiştên dawî ku hebin weke deqeya dawî. Ez bawer dikim erê vê gavê wisa em bihêlin. Ez xatir ji we bixwazim hevano saetên êvarê bawer dikim ez ê 6:30 be. Ez ê ji we re bernameyekê çê bikim têr û tir jî di derbarê rojevê de. Çihê çi tune encama mîtînga li Amedê ez ê bi we re parve bikim. Êdî xuya ye wê ji Îmraliyê peyamekî bi dîmen were. Êdî di nava vê peyamê de çi heye, çi tune, bangekî çawa li dewleta Tirkiye bike, bangekî çawa li kecekê bike em nizanin. Bi xatirê we dem baş hevana.